Rûsya bersiva Tirkiyê dide û dibêje, wan xalên rêkeftina Soçiya di navbera wan û Tirkiyê de derbarê Rojavayê Kurdistanê bi cîh kirin. Li gorî Sputnik ku General Valîrî Grasimov serkirdeyê Desteya Erkan ya Hêzên Rûsî ragihandiye ku HSD ji sînorê Tirkiyê ta 30 kîlometran hatiye vekişandin û artêşa rejîma Sûrî û polîsên leşkerî yên Rûsî derbasî Kobanê û Cizîrê bûne. Grasimov serbar kir ku derbasbûna Rûsya bo devera Rojhelatê Çemê Feratê karê polîsên leşkerî zêde dike û serbar kir ku pêwîst e ew hejmara polîsên leşkerî zêde bikin. Ew yek hat piştî ku Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihandbû ku Rûsya û Amerîka nekarîne HSD ji sînorê Tirkiyê ta 30 kîlometran dûr bixin. Di nehê cotmeha borî Tirkiyê êrîşê Rojavayê Kurdistanê kir û rêkeftinek bi Wîlayetên Yekgirtî re îmze kir û piştre bi Rûsya re îmze kir. Lê Tirkiye her dem û demekî dibêje, her yek jî Rûsya û Amerîka pabendiyê bi rêkeftinê nakin. Tevî ku Rûsya tekez dike ku ew pabend in bi xalên rêkeftinê û HSD hatine vekişandin.